Rêz û silav temaşevanên hêja di bernameyeke taybet a 24 xulekî de em bi hev re ne li bajarê Ruhayê. Li gel min mêvanekî berkeftî heye. Parlamenterê Partiya Demokratîk a Gelan HDP Birêz Omer Ocalan heye li vê derê. Bi rastî em bi xêr hatin yan tu bi xêr hatî ez nizanim lê em bêjin em her du jî bi xêr hatin. Ser çava. Tu çawa yî tu baş î rewşa te baş e? Çawan rewşa baş e? Gelek spas di destpêkê de em kêfxweşî bidine hev. Tu her çend parlamenterekî Partiya Demokratîk a Gelan bî jî lê her kes bi nasnameyekî din jî te nas dike, cenabê te nas dike. Ew jî ku tu Birazî Rêberê PKK Abdullah Ocalan î. Rêberê PKK Abdullah Ocalan sala 1999 de li girava Îmraliyê girtiye. Hêdî hêdî çûn hatin jî çêdibin herî dawî bavê te Mihemed Ocalan çû her wisa parêzerê wî diçin tên. Her kes vê meraq dike niha rewşa Abdullah Ocalan li girava Îmraliyê çawa ye? Li gor salixên ku têne ber destê we niha rewşa wî çawa ye? Rast e serî de jî em ji gelê xwe re silav û hurmetê xwe re dişînin. Bi Birêz Ocalan re cejna Qurbanê de roja duyemîn birayê wî çû ew dî. Rewşa wî tenduristî em karin wilo bêjin. Bavê min jî pirs dike dibêje tenduristiya te çawa ye? Alê fîzîkî de baş xuya dike rewşa wî, nêzîkatiya wî, morela wî baş e. Alê dî jî dema dibêje tenduristiya te çawa ye, rewşa te çawa ye? Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan dibêje, Ana li Kurdistanê li Rojhilata Navîn hero xûn diherike, ciwanên Kurda jiyana xwe ji dest didin. Gelek alozî tê jiyan kirin. Di vê rewşê de ti tenduristiya me pirs kir ne cihî de ye. Va 20 sal in girtîgehê de ye, tecrîdek pir mezin ser tê meşandin. Va mehe nîvek jî tekîlî bi Birêz Ocalan re tune bû. Herî dawî heftê tebaxe de Parêzerê wîn çû ev ziyaret kir. Çend roj berî wê jî birayê wî çû ziyaret kir. Silavê hurmetê wî ji gelê Kurd re hebû. Belê. Nexweşiyekî wî, nesaxiyekî wî yê taybet ku hûn dizanin agahiyek li ber destê we heye an na? Na tişkî wilo em nizanin. Nexweşiya wî kronîk wê tişkî di nabe jî yanê behsa tenduristiya xwe ji tu cara nekiriye. Nekiriye. Tiştek din jî yanî niha şert û mercên ku tê de ye Abdullah Ocalan çawa ye? Dikare mesela Nûçeyan bişopîne, ajansa bişopîne, çend qenalên televizyona dikare temaşe bike, rojname çend diçine ber destê wî, yanî ew şert û mercên zirûfên wî yên yê fîzîkî çawa ye? Televîzyonek li ba wî heye wa dawê de ev televîzyona hate dayîn. Radyo ke bû bere, ev radyo bû televîzyon. Rojane nadinê, bi tewayî giştî didinê, heftek ser re derbas dibe. Di van televîzyonan de dikare kîjan qenata temaşe ke? Li hepsa kîjan televîzyon te temaşe kirin, ev televîzyona tên temaşe kirin, deh 15 qenalên Tirkiye tên temaşe kirin, belkî TRT tê de be, qenalê di tê de be, ama qenalên Kurda mixabin tune yê. Di warê xwendin û nivsandinê de niha diçe ew kê de? Yanî mesela nivsandina wî, xwendina wî berdewam e an na? Rast e, Birêz Ocalan her tim dixwîne, her tim dinivîsîne, ana jî ji bo pêşeroja Kurda, pêşeroja Kurdistana û çareserkirina pirsgirêkên Rojhilata Navîn dan û standinek mezin dike. Herî dawê jî behsa jinolojî dike, wek komareke jina ye, modernîteya demokratîk dike. Mehkûmên ku birine cem wî re hevdîtinê wan çêdibin bi hev re dikarin têkilî daynin yan na? Rast e, se hevalê wî li ba wî ne, ev jî zû dawa zindanê dane, hepsê dane. Bi sinir hevdi dibînin, dan û standinek navbera wan de jî heye. Carna hepsê de, zindanê de faliyet hene, faliyeta spor e, faliyetê din. Carna hevdi dibînin ama bi sinir e, yanî ne ne bê sinir e. Em wene ser mesela siyasetê. Partiya Demokratîk a Gelan, HDP, niha wek sîwanekî ye û gelek rêxistin û fraksiyon di bin sîwana wî de ne. Siyaseta xwe dimeşîne, bêtir fokusa wî li ser çareserkirina pirsgirêka Kurd e. Lê li aliyekî jî dibêje ez partiyekî Tirkiyeyê me, ez ji bo mafên her kesê ji bo çareserkirina problem û kêşeyên hemû aliyan ne tenê Kurdan ez vê hewlê didim. Xulasa bi vê awayê ji xwe re rê û rêbazekê siyasî û perspektîfekê daniye. Rêberê PKK Abdullah Ocalan HDP û siyaseta wî ya niha çawa dibîne? Çavkaniya siyasa HDP em karin bêjin Birêz Ocalan e. Dema HDP tê afirandin ev partiya pêşxistina ve partî bi rastî çavkaniya herî mezin jî Birêz Ocalan e. Ji bo biratiya gelan, ji bo dewlemendbûna. Mirovan, cudabûna mirovan wek dewlemendiyek em dibînin. Birêz Ocalan jî wilo dibîne. Ev felsefa wî ye, proja wî ye. HDP jî li proja Birêz Ocalan xwedî derdikeve. Rast e alîkî de ji bo ruhê netewî, ruhê Kurdistanî, ji bo yekbûna yekîtiya Kurdan em dixebitin. Alîkî de jî hewcedarî pê heye Rojhilata Navîn de bi taybet jî alê Komara Tirkiyeyê de gelek netew jiyan dike, gelek bawerî jiyan dike, gelek çand jiyan dike. Temsiliyeta ve jî bi taybet bin sîwana HDP de te temsîlkirin. Dema HDP proja xwe gor nêrîneke bi, gor fikr û romaneke bi, gor nêzîkatiyeke bi, li Rojhilata Navîn siyaset zêde nameşe. HDP ji ana ve siyasete temsîl dike. Dibe kî hinek rehne ji li ser HDP hebe, ama proja HDP, nêzîkatiya HDP ev e. Her kes kare bin sîwana HDP de jiyan bike û fikr û romanê xwe bêje û jiyana xwe berdewam bike. Yani tu rexnekî, tu têbîniyekî li ser HDP'ê nîne yan? Rexna Birêz Ocalan, Birêz Ocalan dixwaze HDP bêtir ne bi civakê de jiyan bike, bêtir civakê birêxistin bike û ji pergala hanê dagirker jê qut bike. Di wî alî de gelek nuqta re di bikî kêmanî jî hebe. Ew perspektîfa ku di serê Ocalan de çêbûbû ku dixwesta HDP'ê Bîne ser wê xetê, xeta ku we behs kir, hêman û prensîbên wî hene. HDP îro hatiye ser wê xetê biya we yan na? Noqtekê re dibi ki têrê neke ama HDP ji bo bigê ve xete, ve xete temsîl bike dixebite karê xwe dike. Aliyê din jî heye êrişa Komara Tirkiyê, êrişa dewlete ser HDP jî lazim e em bibînin. Li gelek ciya, gelek cara gelek astengî ser HDP hene. HDP wek partiyek Tirkiye jî nayê dîtin, bi şeklekî dixwazin ji pergala tevayê Tirkiyeyê dûr xin, dixwazin krîmînalîze bikin, terorîze bikin. Tabî ev tiştna ji bo me ne gerekçe ne. Hewcedarî heye em bêtir xwe nav gel xin, gelê xwe temsîl bikin, gelê xwe birêxistin bikin, bi gelê xwe re bimeşin. Ev partiya, partiya gelan a. Dema tekîliya me ji gel qut bibe, ji bo hemû siyasete wilo ye. Hewcedarî heye Tekîlê ji gel qut nebe. Em dixebitin, em ber xwe didin, nav gelê xwe de bin, hinek kêmanî heye, lazim em bêtir nav gelê xwe de bin. Gel tiştê ku ji HDP'ê divê daxwaz dike û hêvî dike. HDP dikare bersiva wî bide biya we bi siyaseta îro, bi referansê îro. Bo nimûne konferansekî berî niha li bajarê Amedê encam da û gelek 800 delege hatin yêt HDP'ê û hevserokên berê yêt nû. Gelo em dikarin siyasetekî çawa bidine beriya xwe, nexşerêyekî çawa li beriya xwe vekin, rexne çi ne, xwe rexnekirin di wê konferansê de encamdan biya we mesela di HDP'ê de ev kultura çanda xwe rexnekirinê tê de kêmasî û lawazî heye an na? Hine hinek dibêjin heye an na? Hûn çi dibêjin? Rast e, çanda me de ev bi salan ev çanda berdewam dike, ev têkoşîna berdewam dike û rexne û rexnedayîn Esasiya siyaseta me ye, bingeha siyaseta me ye. Her tim kêmanî çêbûne, lazim ev kêmanîna werin serrastkirin. Birêz Ocalan, niha HDP dibê ez partiyekî Tirkiyeyê me û ez dixwazim mirovekî azad, civakekî azad biafirînim wek ku we got paradîgma û perspektîfa xwe ji hêmanên Abdullah Ocalan distîne ev. Çimkî gelek caran Vê yekê lê zêde kiriye û dubare kiriye. Lê li aliyekî din jî problema Kurdan, pirsgirêka Kurdan yê ax heye, yê ziman heye, yê nete yanî wek di makezagonekî de wek netewbûn heye. Daxwazê Kurdan û siyaseta ku niha HDP dimeşîne çiqas hevdû digire? Bo nimûne hûn dibêjin bi perspektîfekî Tirk dibêjin HDP partiya Kurdan e. Lê HDP bi îsrar dibêje ez ne partiya Kurdan tenê me. Erê. Mesela hûn qet vê nakokiyê de dimînin dema ku hûn ketin nav nakokiyekî wisa bersiva we çi ye ji bo xelkê? Ana nav HDP de ê ruhê Kurdistanî temsîl dike em in. Gelek parlamenterê me. Tu bi vî bawerî? Ez bi vê bawer im. Rast e. HDP, siyaseta HDP ser du xeta dimeşe. Xetek ji bo hemû gelan, ji bo Biratiya gelan e, xeta dî jî ji bo yekbûna û yekîtiya Kurda berjewendiya Kurd e. Ano hûn dibînin pişaftinek pir mezin ser zimanê Kurdî heye. Pişaftinek pir mezin ser gelê Kurd heye. Çanda Kurda hatiye eciqandin, zimanê Kurda hatiye eciqandin. Gelê Kurd ana li Bakurê Kurdistanê, tevayê Kurdistanê bê statû jiyan dike. Pêşeroja wan e çawa bibe ne zelal e. Mekazagonê Tirkiyeyê de peyvek Kurdî jî derbas nabe. Statiya Kurdî jî kes behs nake. Ji bo we HDP dixebite. Alê di jî. Ji bo yekîtiya, ji bo biratiya gelan em ê çawa demokrasiyê pêş xin? Çawa gelê Tirk kare gelê Kurd qebûl bike? Gelê Ereb çawa kare gelê Kurd qebûl bike? Ev du xetê ku we behs kir. Yanî xeta biratiya gelan û xeta netewbûn û Kurdistanî bûnê. Mesela di vir de kîja xet bihêztir e û biquwettir e. Hinek dibêjin heger ku partiyekî Kurdan be û heger pir girîngî dide zimanê Kurdî û wek metirsî û xetere şaftinê û asîmîlasyon û otoasîmîlasyon û bêstatûbûnê ji bo xeterekî metirsiyekê dibîne hevserokên wan Kurdî nizanin. Mesela ev rexneyên ku tên ji we re eslo ewkî wî heye ji bo we yan nirxekî wî ji bo we heye? Em karin bêjin ew her du xet tekîliyek simyotîk heye, hevdu xurt dike. Dema merî bêje tene ji bo yekîtiya Kurda, ji bo tekoşîna Kurda em tişna bikin, kem dimîne. Lazim e ji bo gelê dijî em tişna bikin. Ev berpirsiyartê ser milê me ye. Ana çar parçe Kurdistan alê degirkera de hatê çar parçekirin. Yanî dewletê ê ser Kurda asîmîlasyonê pişaftina dimeşîne, Kurda dieciqîne heye, tekîlek hewcedarî heye bi van re jî were danîn, bi gelaran jî were dayîn. Rast e alê ziman de gelek kêmanî heye. Ev pirsgirêka jiman, pişaftina ziman ne tenê ser partiya me, ne civakê re jî bi vî şeklî ye. Dewlet alîkî de gihîşt armanca xwe ser gelê Kurd, Alê pişaftina ziman de noqtekê re ser ket. HDP jî di vê noqtê de lazim e hesasiyetek mezin pêşxe. Di vê noqtê de jî em nav HDP de dixebitin. Gelek hevalên me Kurd hene temsîliyeta Kurda bêtirî jî yanî nav me de çend hevalên Ermenî hebe, Ereb hebe, Erebên Elewî hebe, baweriya din hebe, Tirkin hebin va çend temsîliyeta jî dema merî ji nav HDP derxe ev jî ne rast e. Temsiliyeta HDP ji bo biratiya gelan e, ji bo yekîtiya Kurd e. Em Kurd berpirsiyar in. Dema siyaseta Kurd e, têkoşîna Kurd e, yekîtiya Kurd e pêş nekeve, bira parlamenteriyên Kurd ya jî ê ser navê Kurda siyasete dikin, ev şexsiyetna bira xwe ber çawa re derbas bikin, serî de jî em. Aliyekî din jî li welatê me şer e. Piştê ku pêvajoya aşîtiyê qut bû berdewam e. Hevdîtinên Bavê te Mihemed Ocalan û parêzerên yê Buroya Hiqûqa Esrê helwesta Abdullah Ocalan rêberê PKK ji bo ku pêvajoyekî nû yê aşitiyê dîsa bikar be dabîn bike her tim helwest dide nîşan di notên wî yên yê parêzeran em dibînin lê di van rojên dawî de hindek gotegot hene. Yek ji wan gotegotan jî ji aliyê parlamenterê berê yê HDP'ê ê Amedê Altan Tan ve hate eşkerekirin ku Ocalan xwe amade dike ku bangawaziyekê li PKK'ê bike da ku PKK çek dayne. Li ser vê yekê tu çi difikirî? Rast e, rêberê pkk Birêz Abdullah Ocalan e. Dema bangwaziyê bike raya giştê giş pê behs. Rast e, parlamenteriyek parlamenteriyê HDP'ê ê bere gor fikra xwe hinek tişt gotibe. Ev berpirsiyarê ve fikre ev parlamentera ya ana tiştê em dibînin şerekî pir mezin heye, şerekî pir dijwar heye, ev şera êdî derbasa Başûrê Kurdistanê bûyî, hinek derî ji dewlete re vebûyî, dewlet qada şer fireh dike. Hewcedarî pê heye em li hemberî wî şerî bisekinin. Dema Birêz Ocalan bangwaziya tişkî bike, raya giştiyê pê bihise. Ji bo dewlet jî. Ez ez behsa egerê dikim, îhtîmalê dikim. Tu jî îhtîmalek wisa didî vî meseleyê yan na? Ya ev pirsa Xwedê ve pirse bersiva ve ne ez im. Ke şer kiribe, ev çel sal in berpirsiyarê pkk hene, rêverberiya pkk heye. Wek Ömer Öcalan parlamenterekî HDP, tu tu çi difikirî ser vê Rêberê gelê Kurd heye, rêberê pkk heye. Dema ev biryar girtibin e raya giştî re were payekirin. Ev tiştine ez wek spekulasyon dibînim. Spekulasyon. Spekulasyon ez dibînim. Şerekî çel sal in berdewam bike, bi hezaran mirov her alî de jiyana xwe ji dest bibe, ser esasiyek sutatiya Kurda, bi aştiyek birûmet çenebe ez gelek tişta zor dibînim. Rêberê PKK dibêje ez dikarim di nav hefteyekî de vê meselê çareser bikim. Belê. Di şerê di navbera PKK û dewletê de. Ji aliyê dewletê tu sînyalekî yanî van rojan tu wek parlamenterekî yanî helbet her saziyekî her dezgehekî berpirsyarên wan hene lê wek parlamenterekî HDP Omer Ocalan tu wê egerê îhtîmalê dibînî yan na? Baweriya me. Bi rêberê gelê Kurd heye dema dewlet dilxwaz be, dema dewlet bixwaze rêberê gelê Kurd re rûne, Birêz Ocalan re rûne, kare ev pirsgirêke Kurd hefta kere çareser bibe. Dervî Birêz Ocalan ji pirsgirêkê Kurdistanê çareser nabe. Dewlet ana girtin berdewam dike, ji bo Rojava hevil dide êriş bike. Bi rastî ev tiştna tecrîda ser Birêz Ocalan jî bi awayekî dewam dike. Dema hilbijartina Îstanbul xelas bû, derdora du meha parêzer nikaribûn biçana ba Birêz Ocalan. Dewlete destûr neda. Birayê wî wê dawê çû, parêzer wê dawê çûn. Girîng meselekî niha jî di rojeva Kurdistanê de heye ew jî li ser lihevkirina Tirkiye û Amerîka. Em zanin 57 vê mehê de Tirkiye û Amerîka li ser avakirina navçeyeke aram li li Rojavayê Kurdistanê. Her wisa avakirina binkeyên navendên operasyonên hevbeş. Çûn hatin şandeyên şeş kesan ji Amerîkayê hatin li bajarê ku em niha li wê derê ne li wê derê hindekî çavdêrî kirin li ser sînor çûn û hatin. Ji aliyekî de jî Tirkiye bi Amerîka her çend rêkeftinekî yanî eşkerekirî hebe jî li gor daxuyaniyên Mewlûd Çavuşoglu û çi jî yê Wezîrê Berevanî Hulusi Akar em zanin ku Tirkiye hindek nîgeran e ji vê meselê. Li ser vê yekê wek HDP û wek Ömer Öcalan ev rêkeftina ku navbera Tirkiye û Amerîka de encam daye biya we dê ji bo Kurdan û ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurdî dê çi bi xwe re bîne? Serî de pirsgirêkê Rojava, Sûriye, lazim e gelên Sûriye li hev rûnin pirsgirêkê Sûriye çareser bikin. Ana kes behsa gelên Sûriye nake, kes behsa Kurdan nake, Ereba nake, li we der Tirkmen hene, gelek milet, gelek bawermend jiyan dikin. Mixabin Amarîka û Tirkiye, Rûsya û dewletê de ana dixwazin projeke li Rojhilata Navîn pêşxin. Navenda vê projê jî Kurdistan e. Rast e. Stratejiya Tirkiyeyê li Rojava, li Rojhilata Navîn hatiye hilweşandin. Komara Tirkiyeyê bi şer mezin nabe. Ev şera bi şeklekê hatiye xetimandin, dewlet jî xetimî. Rast e, Mevlût Çavuşoglu îro jî daxuyanek dayî, daxuyaniyek ne cihî dayî. Lazim ev stratejiya Tirkiyeyê li hemberî Rojava were guherandin. Ev stratejî hilweşiyaye, bandor nake, çika wê tune ye. Dema hêzên koalîsyonê heya demekê navbera gelê Kurd û gelê Tirkiyeyê ya jî Komara Tirkiyeyê de be, em baş dibînin hêza nevnetewî, hêza koalîsyonê dema Kurd û Tirkiye li hev neke ji bo Rojava, lazim ev hêza di vê navberê de ji bo heya aştî bigê ve axir li vê dere be. Êdî ez bawer nakim Amarîka heya dawî bi Tirkiyeyê re bimeşe. Stratejiya Amarîka ji noqtekê de hate guherandin. Siyaseta Tirkiyeyê jî stratejiya Tirkiyeyê jî ana ji me got xera bû, xetimî. Li qada nevnetewî jî, siyaseta nevnetewî jî navdewletî jî, siyaseta navenda xwe jî ser tinebûna Kurda pêşxe li her dere behsa ve mijare bike Komara Tirkiyeyê binkeve. Birêz Ocalan win xwe kesayeteke kurdewar û netewî dibînin yan na? Ji bo çi ez vê dipirsim? Belkî temaşevanên me jî meraq bikin çimkî ez bala xwe didim li ser medya sosyal, social medyayê parvekirinê we gelek bangawazî li rehekî netewî dike û seknekî netewî ji bo hemû kurdan daîma wan tîne ziman di vê meselê de. Lê li aliyekî din jî dibêjin ku Kurd ne hewceye bibin xwe yê dewletekî. Mesela paradoksekî wisa jî heye. Eger ku mirov netewî be bi hestê netewî helwestekî netewî tev bigere. Biya we divê ku ji Kurdan re dewletekî nebe an na? Hewcedarî heye bingeha tişna em hazir bikin. Rast e, temsiliyeta ruhê Kurdistanî alîkî de em bêtir nêzikî xwe dibînin. Biratiya gelan jî em diparêzin ama heya ana gelê Kurd li Kurdistanê û li Rojhilata Navîn bi her hawî hatiye eciqandin. Em faleya me çawa ji bîr bikin? Gelê Zîlan em e çawa ji bîr kin? Em e dardakirina hevalên Şex Seîd û Şex Seîd em e çawa ji bîr kirin? Em e qatlîama Dersimê çawa ji bîr kin? Em e qatlîama Amûdê çawa ji bîr kin? Lazim e gelê Kurd jî ev êrîşa ser gelê xwe bivîne gor we jî hereket bike. Navê we hûn dibikî bêjin dewlet jî. Hinek kare bêje xweseriya demokratîk, federalîzm, konfederalîzm, temsiliyeta Kurda lazim e, statiya Kurda lazim e. Mesela Kerkûke referanduma Başûrê Kurdistanê me heme bi çavê xwe dî. Hinek rastiya jiyane heye. Lazim e ev rastiya jiyane û rastiya siyaset em ber çawa re derbas bikin. Rast e ruhê Kurdistanî û temsiliyeta we em rast dibînin. Çend roj berî we birêz Mesûd Barzanî jî behsa Kurda kir. Got hewcedarî heye gelê Kurd xûna Kurda bi destê Kurdê dê nayê rijandin. Di ve noqte re jî em ve axaftine bi nirx dibînîn, bi dîrokî dibînîn. Lazim e birêz Mesûd Barzanî rol û mîsyona xwe bilîze. Çi ji dest me were em jî hazir in. Ji bo yekîtiya Kurda, ji bo yekbûna Kurda, êdî gelê Kurd bira bi destê Kurd neyê qetilkirin, ema bira bi destê miletê di netewê di jî neyê qetilkirin. Em karin gavek di jî pêşdar in. Bira li Rojhilata Navîn kes xûnê kesî nerijîne. Îmkan hebe pêşerojê ez ê bi telefonê jî bigêm Mesûd Barzanî. Va salek em parlamenter in, mixabin ev qedexe jî rea nebûye. Ji bo yekîtiya Kurda, ji bo berjewendiya Kurda, ji bo gelê Kurd sedsala 21emîn de serkeve, ji dest me çi were em hazir in em ê bikin. Tam erê. Yanî belkî derketina dey derva li gor şert niha ne mimkun be lê belê tu zanî dinya piçûk bûye niha hemî televîzyon in ragihandine û ez pê bawerim ku Serok Barzanî jî niha dengê te dibihîze Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Birêz Nêçîrvan Barzanî jî niha dengê te dibihîze. Ev bangawaziyekî ji dil bû yanî qasê ku min ji dî bangawaziyekî ji dil bû. Hûn dikarin dubare bikin bangawaziyekî bi çi awayî hûn li wan dikin? Em birêz bi taybet Birêz Mesûd Barzanî re em dibêjin, bangwazî dikin. Rêverberiya Başûrê Kurdistanê re jî em dikin. Hewcedarî pê heye derê şer em venekin. Lazim e derê şer ji bo Kurdekî jî venebe. Ev daxuyaniya wî em bi nirx dibînin, bi dîrokî dibînin. Lazim e rol û mîsyona xwe serî de Birêz Mesûd Barzanî jî bilîze, em jî bilîzin. Ji dest me jî çi were Em hazir in ji bo yekîtiya Kurda, ji bo vî zimanê, ji bo vî çandê, ji bo erdnîgariya Kurdistanê her roj tê talankirin, tê bombekirin. Ji bo ev şera were rawestandin, rol û mîsyona me çi be em ê bilîzin. Em tu cara ji bo rêxistina Kurda re, partiya Kurda re jî zimandirêjî jî nakin. Ama lazim e hemû partiyê Kurda li hemberî hev rêzdar bin, hevdu xurt bikin. Ji bo hevdu xurt bikin jî lazim e bixebitin. Ev bangawaziya we yê yek layekî, yê yek aliyekî ye. Rast e. Li gor vê esasê, li gor li gor vê xîmê, temelê bangawaziyekî we ji bo PKK jî heye yan na? Bangawaziya me ji bo hemû rêxistinên Kurda re gişa re heye. Pêşeroja Kurda dest partiya Kurda de ne. Pêşeroja Kurda ê xwe wek partiya Kurda dibînin, rêxistinê Kurda dibînin, lazim e her kes rol û mîsyona xwe bîlize. Tiştê Mesûd Barzanî, birêz Mesûd Barzanî dibêje, em bi nirx dibînin, ama bingeha we em dagirin. Bira bi destê Tirka ji destê Ereba ji destê Ecema ji bira Kurd nen qetilkirin. Bi ya we ew daxuyaniya ku birêz Mesûd Barzanî dabû, ku divê xwîna Kurda bi destê Kurda neyê rijandin. Ji aliyê Rêberê PKK Abdullah Ocalan ve jî hatiye bihîstin an na? Em zêde nizanin ama birêz Ocalan Rêberê Gelê Kurd jî dibêje lazim e Rêverberiya Başûrê Kurdistanê derî veneke. Dema Komara Tirkiyeyê xwe li Başûrê Kurdistanê cih bike belkî îro ji bo partiya din e belkî ji bo PKK'yê pêşerojê zerara mezin e bide Başûrê Kurdistanê jî. Dema ev derî venebe Tirkiye nikare erdnîgariya daristanê Kurda li Başûrê Kurdistanê îşxal bike. Dema ev derî vebe pêşeroja Başûrê Kurdistanê jî dibe dikeve bin tehlike. Di vê hişmendê de em hereket dikin, bangwaziya me jî ev e, baweriya me jî ev e. Her kes bira ji bo xatirê wî gelî. Ev gela gelekî mazlûm e, miletekî mazlûm e. Her tim hate eciqandin, li Kerkûkê jî hate eciqandin, li Efrînê jî hate qetilkirin, li Nusêbînê û Cizîrê jî hate qetilkirin. Di ve nuqtê li Îranê jî gelek tişt hate serê wan. Di ve nuqtê de her kes demek dîrokî de em derbas dikin, derbas dibin, berpirsiyartiya me heye, her kes rol û mîsyona xwe bira bilîze, alîkî de biratiya gelan me gotiyê, alîkî de jî nav malê. Lazim e gelê Kurd navbera xwe de pirsgirêkê xwe ji holê rakin, yekîtiya xwe xurt bikin. Gelek spas. Temaşevan hêja, mêvanê me parlamenterê. Partiya Demokratîka Gelan, HDP, yê bajarê Ruhayê û her wisa biraziyê Rêberê PKK Abdullah Ocalan, Omer Ocalan bû ku li bajarê Ruhayê me vê heypeyvîna taybet spêr encam da. Di bernamekî din de em ê dîsa hevdu bibînin heta wê demê di nav xêr û xweşiyê de bimînin.